Ji bernama Tûrkê pirsa silav û rêz temaşevanên hêja. Wekî her car pirsê go me xistiye tûrikê xwe de em ê ji xelkê Dirbêsiyê bipirsin. Ê go bersiva pirsê me rast bide ji xwe em ê diyariyekê bidin wan. Kam bi hev re bernama xwe bişopînin. Merheba ji wer. Wey ser çava. Tu çawa yî? Ehle û sehle, gelkî bi xêr. Rewşa te çi ye? Ba gelkî baş e, hûn çawa ne? İnşallah hûn her tim baş bimînin. Sax be, inşallah hûn ê jî tim û daîm di kêf û xweşiyê de bûn, çayê de. Em gelkî spasiya we dikin ser qenata we jî. Sax be, sax be, gelek spas. Ew jî bi te re ne? Merheba ji te. Baş bi çawa yî? Sax be, tu çawa yî? Baş bi çalê we yî? Wellay em baş in, tu baş be? Ez baş im. Merheba. Sax be, çawa yî? Sax be Rebî, çawa yî? Baş im. Tu baş e? İnşallah hûn her tim baş bimînin. Ew jî hûn xebatkarê vê dera ne? Em jî em ser karê xwe ne, em mewadê bîna difiroşin wek remlê, behsê, bloka, hesên, çemento. Û heya ji me tê jî em di rojiyê de alîkariyê bi alimê dikin teqrîben hema em bi rasmal didin. Û Destê we sax be, saeta we jî xweş be, quwet be înşallah ji bo we her tim pêşketin bê yanî. Te got hûn ji xelkê Dirbêsiyê ne? Em ji xelkê Dirbêsiyê. Em dikarin te nas bikin? Ez Mihemed Xêr Ehmed Se'dûn ji Dirbêsiyê me. Muamela min î bloka behsê a remdê heye. Belê baş e. Û elhemdulillah em gelkî mirtah in û em kêfxweş in. Hûn ji zû de, tu ji zû de li vê derayî li Dirbêsiyê yan? Em ji sikanê Dirbêsiyê ne. Em Omerî ne. Wala. Xelkê Omera ne. Ay Omera ne. Oy serçavê me. Serçavê sab Xwedê ji te razî bo. Belê. Em jî em xwe jî bidin naskirin. Em ji qenata Rojava ne. Bernama me sabe spas. Bernama me Turkê pirsayê. Ser çava. Sabe ser û çavê te nav gula bin. Em ê pirsa xwe ji te bikin. Ez ê ji wan bikim ji te jî bikim. Yanî ew jî karin bersiva me bidin. Me pirs xistin Turkê xwe de pirsê min jî hene û xelatê min jî tê de ne. Ê gi bersiva me ye rast vedigerîne em diyariyekê din. Ser çava. Hûn ê hazir tê hazir be. Tê jî hazir be. Temam. Hûn hûn jî karin lê vegerînin. Em ê niha pirsa xwe derxin. Pirtûka Nûbuhara Biçûkan kê nivîsandiye? Cegerxwîn, Melayê Cizîrî, Ehmedê Xanê, Feqê Teyra. Wala ez bêm belkî Cegerxwîn e. Cegerxwîn. Tu naguherî. Na na ez naguherim. Hûn jî wek wî dibêjin. Hûn dibên Cegerxwîn. Çima hûn naştexilin we xêr e? Te got Cegerxwîn. Tu naguherî. Na. Wellahî mixabin. Em spasiya te dikin ser sohbeta te, em gelekî kêf xweş bûn. İnşallah em her werin aliyê we jî em ê bibin mêvanê te. Ehle û sehle gelekî kêfxweşên bi hatina we ser sera û ser çava. Em jî spasiya we dikin sabê hûn her hebin. Spasiya qenata we dikin. Sabê spas. Em jî saeta we xweş be. Em spasiya we dikin. Spas dikim hûn her hebin. Spas. Merheba ji we re. Merheba. Hûn çawa ne? Merheba ji te re. Tu çawa yî xalo? Baş e. Merheba ji te re. Hûn çawa ne? Baş in? Karin rûnên cê xwe rûnên tiştek nabe. Rûnê xalo tu jî rûnê. Belkî hûn bi rojî ne ne? Xwedê qebûl bike înşallah. Hûn û rojiyê çawa ne? Xwedê elhamdulillah xweş. Diqedin e? Xweş bi kêf û xweşiyê derbas. Elhamdulillah. Baş e. Xalo tu çawa yî? Ez werim cem te jî tu çawa yî? Çi halê te ye? Tu baş î? Wala kêf kêfa te yî. Sağ be, spas dikim. Merheba ji te jî. Tu çawa yî? Rewşa te çi ye? Wala elhamdulillah kêf kêfa me. İnşallah hûn her tim kêf kêfa û em jî çi dixwazin? Xalo tu ji xelkê bajarê Dirbêsiyê yî? Tu kevn li vir e ya tu Wala em ji kevn li vir in. Ji kevnare de hûn li vê dera. Tu li vir kar dikî tu hatî ser karê xwe? He karê min li vir e. Çi karê te çi ye li vê dera? Xwedê ev me'mela me ye. He baş e quwet bi ji bo we. Difiroşin em behsê difiroşin. Baş derbas dibe di dema rojiyê di karê we baş derbas dibe? Walla elhamdulillah, elhamdulillah baş. Erê walla diqede baş. Baş e. Ji xwe em xwe bidin naskirin. Em jî ji qenata Rojava ne. Wey sabe spas dikim. Bernama me Turkê pirsayê. Ez pirsa li nava bajara belav dikim. Bajarê Rojava bi giştî. Ê gi bersiva pirsê me rast didê ji xwe ez diyariyekê dimon. Min te dît min got em werin hinekî sohbeta xwe bo jîr berdewam bikin, em hinekî sohbetê bikin. Ya ehla û sehla. Wey sabê spas dikim. Ez ê niha pirsa xwe ji we bikim. Êgê bersiva me rast vegeran zê diyariyê bidim wan. Çê dibe? Hûn ê hazir bin? Debe ji tiştê em karibin em pey. Te jî hazir be? Hazir bim. Tamam. Û te jî amade be? Tamam. Em ê niha pirsa xwe derxin. Şikefta Qoreqla li kîjan bajarê Kurdistanê ye? Şikeftek bi navê Qoreqla ye li kîjan perçê Kurdistanê ye? Li kîjan bajarê Kurdistanê ye? Li Qeris, Kirmenşah, Silêmaniyê, Efrîn. Te pê bihîstî? Halo tu dervî bajar derketî? Na wala ez derneketim. Tu dervî dirbêsiye derneketî? Wallahi ez diçim Efrînê û bes ez neçim Kurdistanê. Tu çûyî Efrînê? Ê şikefte kilo li Efrînê hebû? Nebîstî wallahi. Te nebihîstî. Tu dibêjî li kur e? Ez dîsa dubare bikim ji te? Navê bajara. Tu dibê tu dibê ku de? Efrînê wallahi. Navê wek Efrînê. Efrînê. Navê şikeftê yani ya. Tu çi dibêjî? Efrînê. Tu dibê Efrîn. We her siya got Efrîn. We her yek yek bigot ama. Yani û naguherin e? Efrîn Efrîn. Şikefta Qoreqla li kîjan bajarê Kurdistanê ye got Efrîn. Wala mixabin. Mixabin. Em spasiya we dikin ser sohbeta we û her hebin înşallah. Em gelekî kêfxweş bûn me sohbetek kilo bor derbas kir. Tu dixwazî tiştek bêjî xalo? Na wala tiştek tune elhamdulillah kêf kêf. Di dawiyê de. İnşallah hûn her tim kêfxweş bibîn. Tu dixwazî tiştek ji me re dawiyê dibêjî? Saxiya we Em jî spasiya we dikin, spas dikim. Te jî çikî bêjî? Em spasiya we dikin hûn her hebin. Spas. Ev çi ye heram giş reviyan bû çi? Merheba. Hûn çawa ne? Ez werim em herin cem hevalê me. Merheba ji te re. Merheba. Tu çawa yî? Rewşa te çi ye? Wala hemda baş idare. Diqede. Herê wala. Te jî îro em ji xelkê Dirbêsiyê gişar got diqede zimanê wê ji ber got. Herê wala rast. Hevalê me li vê de rabûn hemû giş çûn wê alî. Wala nizam qeş wê wana hûn zam. Ne baş e. Em dikarin te nas bikin. Navê min Abdullah ez ji Ateşanê min. Oy serçava tu ji gund ne? Em ji gund jî mala xwe nî vir. Ha baş e. Ta Dirbêsiyê. Ma gund nexweştirin ji bajara? Ya karê me li mana mehela me virê. Ha tu çi karî dikî li vê dera? Meseleyê û zeytê. Baş e baş e quwet be ji te re ser karê xwe jî. Em ji qenata Rojava ne. Bernama me Turkê pirsayê. Ez pirsa dipirsim. Ê gi bersiva pirsê min rast dide, ez diyariyekê dim wan. Tê hazir be. Ez ê pirsekê ji te bikim. Eger te rast vegeran, ji xwe te rast vegeran. Te rast venegeran jî pirsgirêk tune ye yanî. Ne? Tamam. Em ê niha pirsekê derxin. Em ê ji te re pirsa te bêjin. Tu strana çawa ne? Strana Newroz hat Bi gul û rîhan ya kîjan hunermendî ye? Meryem Xan, Yaz Yûsif, Tehsîn Taha, Koma Awazên Çiya. Dîsa dubare bikim. Dubare bikim. Strana Newroz, Newroz hat bi gul û rîhan ya kîjan hunermendî ye? Meryem Xan, Yaz Yûsif, Tehsîn Taha ya jî Koma Awazên Çiya. Belkî Meryem ne? Tu dibê Meryem Xan. Tu naguhere. Na. Tu naguhere. Wallah ew ez pê ew. Tu dibê qey ew. Texmîn dike yani. Wallah mixabin. Em spasiya te dikin ser sohbeta te, te her hebî em gelkî kêfxweş bûn. Tu dixwazî ji me re dawiyê tiştek bêje? Saxiya we. Em jî saxiya te dixwazin, tu her hebî. Spas dikim. Merhaba ji we re. Merhaba. Tu çawa yî? Sağ ol baş. Merhaba ji we. Çawa yî? Wallah didnere. Baş e ne? Berrokê berrokê rûniştînê kêf kêfa we yî. Rol pişta me dixe. Merhaba ji te. Çawa yî? Merhaba ji te jî re. Tu çawa yî? Rewşa te çi ye? Ez ê li cem we rûnêm. Ez ê jî hinekî sohbeta xwe bi wer bikim. Hûn çawa in? Hûn baş in? Ha, aha. Hûn baş in înşallah? Em baş in. Hûn ji xelkê bajarê Dirbêsiyê ne? Na wala vê Serêkaniyê ne. Serêkaniyê wala her bijî ji we re. Sağ be. Hûn koçberî vê dera bûne ne? Erê wala. Hûn giş ji Dirbê Serêkaniyê. Ez û wan xort in. Hûn her du? He. Baş e ser çavê me. Em ji qenata Rojava ne. Em pirsa dipirsin nava miletê. Êgî bersiva pirsê me rast dide. Em hediyakê din wan. Yani tişkê remzî em didin wan. Ji xwe ji aliyekî de em yanî bernama me em dixwazin xelkê fêr jî bikin û ji aliyekî de em jî hin agahiya nas bikin û em sohbeta xwe jî bi milet re bikin. Ev ê yanî. Bi forma bernameyê ji we re got zê niha pirsa xwe ji we bikim. Eger we bersiva rast hûn karin hersê her çar vegerînin a rast. Yanî ê rast vegeran zê diyariyekê bidim wan. Hûn ê hazir bin? Tamam. Sağ ol spas. Em ê pirsa xwe derxin. Yanî heta niha me bernama xwe çêkir me pirsê xwe kirin xelkê dirbêsiyê nas nekirin. Pirsê me cuda ne ha ye ne pirsek tenê ye. Dikarim ay kê bidwî bê ew dibêji çi? Bo hinek pirsê xwe bidin me ji bo em jî nas bikin û dûr ji me Erê erê çê dibe em ê alîkariya we bikin yanî. Bajarê Şeqlawe li kîjan perçê Kurdistanê ye? Bajarek bi navê Şeqlawe li kîjan perçê Kurdistanê ye? Bakur, Başûr, Rojava, Rojhilat. Ji Rojhilatê ye. Tu dibê Rojhilat, aliyê Îranê. Tu dibêje? Nas nakim. Tu nas nakî. Ka bide hevalê me bê ew dibêje çi? Ew li Hewlêrê yî. Tu dibêje? Li Hewlêrê, li Kurdistanê. Li Başûrê. Li Başûrê. Başûrê Kurdistanê ye. Tu tişte tu tu agahiya ser nas dikê wekî din? Na, ez te agahiya ser nas nakim, bes ez zanim Şeqlawe. Tu dervî bajar derketî? Dervî bajarê Dirbêsiyê tu çûyî derek din? Mintîqa Sûrî de, li vê mintîqê ye yanî. Yanî tu çûyî aliyê meselen başûr, bakur, rojhilat? Ez çûme bakur e. He baş e. Tamam. Te got li başûr e. He. Tu naguherî? Na. Xelas ê te çi vir bigir. Wala her bijî ji te re. Bersiva te ya rast bû. Li bajarekî li başûrê Kurdistanê ye. Ji xwe wekî bajarekî geşt yanî bi geşta xwe û guzarê tê yanî tê naskirin li wê dera. Buhara wê jî dibêjin xweş e. Buhara wê xweş e. Dibêjin. Kurdistan giş buhara Kurdistanê dikar bê giş xweş. Yanî dibêje pir xweş e yanî ew cewê wê wek tu dibêje te dî ême dibêjin ji aliyê Dêrikê wir de Pir xweş e ne? Giş çiyan e û giş ew in ênî şînkayî wan e. Bersiva te rast bû wela her bijî ji te re. Dikarim ay kê ja bidim? Spasiya te dikin. Destê te sax bê, saeta te xweş bersiva te rast bû. Em gelekî kêfxweş bûn. Dikarî diyariya me bidê jî? Em spasiya te dikin. Tu dixwazî tiştek ji me re bêje? Saya te. Tu naxwazî. Tamam. Em jî spasiya we dikin hûn here bin. Tu dixwazî tiştek ji me re bêjî dawiyê de? Saxiya we me mê bên çi? Em jî saxiya we dixwazin. Betal in giş rûniştinin. Jê jê çêtir. Me kêf kirî. Jê çêtir ma. Ez em saxiya we jî dixwazim. Malê sax bi Çima xêr e? İmam betal mêr malê çi Tu ne na te got ne ate ate tiştekî din bû te got ez newêrim her malê. Merhaba işte. Çawa ye? Rewşa te çi? Baş. Em dikarin te nas bikin. Mihemed Qermanî. Tu ji vê derayî? Ne eşq gundê Qermanî. Ha baş e. Ew jî girêdayî Dirbêsiyê? Baş e baş e. Tu li vê dera kar dike? Erê. Baş quwet bê ji te re. Sağ ol. Tu rojiyê çawa ne? Elhamdülillah. Diqede? Baş e. Wallah. İnşallah vê salê vê salê xweş bû ne wek salê çûnî. He dinya hînik e. Xuya na yanî gelkî ew nebû. Xwedî ne tî bû ne nê birçî bûne. Hebkekî me re bîriya çixarê dike êk çixarê vedixwe. Erê êk çixarê vedixwe baş e. Em ji qenata Rojava ne. Em jî pirsê xwe pirsê xwe dipirsin. Pirsê me hene. Em di nava milet dipirsin, milet bi giştî. Êgî bersiva me yê rast vedigerîne em diyariyekê din wan. Çima ne? Tê hazir be? İde hela bir kaç pirsê o çin. Tamam. Em ê niha Ama sivik İnşallah sivik be. Em ê niha pirsa xwe Dinin ya adin. Wala hesep. Stranekê, stranekê. Çawa stran nizam. Ez ê bêjim ji te re. Strana Newroz hat bi gul û rîhan ya kîjan hunermendiyê? Meryem Xan, Iyaz Yusuf, Tehsîn Taha, Koma Awazên Çiya. Meryem Xan. Tu dibêja Meryem Xan? Meryem Xan. Ha, erê. Meryem Xan, Iyaz Yusuf, Tehsîn Taha, Koma Awazên Çiya. Ez ê qey Tehsîn Taha. Bêje Tehsîn Taha. Tu naguher. Ez û şensê xwe. Ne. Tu şensê xwe. Tu nizanî ji me bistirê jî. Na, nizanim. Vir di vir di. Ez nizanim. Na, nizanim vallahi. Tamam, spasiya te dikin, te her hebî inşallah. Em dîsa vegerin pirsa xwe. Te got Tehsîn Taha. Newroz hat û Gulû rîhan. Te got Tehsîn Taha ne? Tehsîn Taha ya. Te got Tehsîn Taha. Erê wala. Mixabin. Em spasiya te dikin ser sihbeta te, te her hebî inşallah. Em ê em ê carek din jî werin cem te. Belkî tu cara bê rast vegerînî. Em spasiya te dikin. Tu her hebî inşallah. Spas dikim. Merhaba ji te. Tu çawa yî? Ka tu ji me re naştexile. Ez ê pirsekê ji te bikim. Eger te bersiva min rast vegeran, ez ê diyariyekê bidim. Çê dibe? Tamam. Em pirsekê pirsek te derxin. Şikefta Qoreqla li kîjan bajarê Kurdistanê ye? Şikeftek bi navê Qoreqla ye. Qeris, Kirmenşah, Silêmaniyê ya jî Efrîn? Silêmanî. Tu dibê Silêmaniyê? Tu naguhere? Na. Tu pê hisiyayê tu derketî dervî bajarê Dirbêsiyê? Na xwedê ez serê kaniyê min ez. Tu ji serê kaniyê yê? Ha hûn koçberî vê dera bûne. Baş e. Tu dibêje Silêmaniyê. Wala mixabin. Em spasiya te dikin ser sohbeta te te her hebê. Em spas dikin. Ya dê ya dê merheba ji te re merheba. Çawa ye? Baş elhamdülillah. Halê te ya dê? Baş elhamdülillah. Baş e. Sağ ol. Em dikarin te nas bikin. Navê min yanî Mîdî Ehmed Elî. Wey serçava çi xelkê bajar e? Na wallah ji serê kaniyê me. Ha hûn jî hatin vê dera. Xelkê serê kaniyê pir in li vir. Erê heyîn. Ne? Baş e. Em jî ji qenata Rojava ne. Em pirsa dipirsin. Ez ê pirsekê ji te bikim. Heger tu bersiva min rast vegeran, ez ê diyariyekê bidim. Çê dibe? Xuyayî tu bi rojî ne, tu westiyayî. Xwedê qebûl bike înşallah. Em ê niha pirsa pirsekê derxin ji te re. Pirsa me jî strana Newroz hat bi gul û rîhan. Ya kîjan hunermendî ye? Meryem Xan, Iyaz Yusuf, Tehsîn Taha, Koma Awazên Çiya. Koma Awancê. Koma Awazên Çiya? Tu wilo dibêjî? Tu naguherî ya dê? Na. Birde birde? Na. Wellahî te biguherta baş. Em spasiya te dikin ser sehbeta te, te her hebî. Spas dikim. Spas. Bînerên me ji xwe gera me li bajarê Dirbêsiyê hîna berdewam e. Pirsê me di tûrikê me jî di hîna bi dawî nebûye. Ji xwe pirsê gimayê di tûrikê me de em ê hîna ji xelkê Dirbêsiyê bipirsin. Ê gi bersiva pirsê me rast dide ji xwe em ê diyariyê xwe bidin wan. Kam hîna gera xwe berdewam bikin. Bi me re bernama me bişopînin. Belê bînerên me ji xwe çend dayikê me li vê dera rûniştîn jî em ê hinekî sohbeta xwe bi wan re bikin. Merheba ji te re. Alo sahla. Tu çawa yadê? Sax be. Rewşa te çi ye? Sax be. Em dikarin te nas bikin. Navê te bi xêr? Em navê me Minewwer. Wey ser çava tu ji xelkê bajarê Dirbêsiyê yî? E. Baş e. Merheba ji te re yad. Ser çava. Tu çawa yî? Sax be elhamdulillah. Em dikarin te nas jî bikin. E navê min Fatma Cuma ye. Wey ser çava tu jî ji xelkê bajar î. Hûn hatin ji xwe li vê dera rûniştînê ber rokê. Ne? Buhar e. Buhar e. Belê. Hûn û rojiyê çawa ne? Walla baş elhamdulillah. Baş e. Cemê diye xweş e. Vê salê ne wek salê çûnî bû ne? Walla pêr diteebin heya êvarî me re ji hal didikeve erê. Bê xwarin bê av. Bê xwarin bê av me re zuha dibe heya êvarî. Îca me re mecbûr e. Rojiya wê. Rojiya Remezanê yî insanekî weda rojî negire. Bes xweşbûna wê di ku de dê yadê? Gava em giş Weda em giş cem'in hevdû xweşbûna wê me re xwarinê dixwe me re rojiyê ji bîr dike me re ji xwe disihire ev heya xweşbûna wê. Hev rûdinê sohbetê dikin. Ana va em civata me zaro li dora me ne wek yek tenê bê. Erê. Erê wey. Ana wilo xweştir e ma. Ma ne xweştir e. Erê werê xweştir e. Werê xweştir e. Yadê tu jî te got rojî bi ter çawa yî diqedê? Baş walla hebkî zehmetî heye bes baş e. Baş e diqedê. Tu jî bi yadê re yadê dibên û wextê bi hev re rûdinên. Civat xweş e. Ne? Yadê ez ê niha pirsekê ji we bikim. Bernama me Turkê pirsayê. Ev Turik min re ye? Hûn zanin ne? Belê we bi kar tanî ev Turik. Belê. Te dî divê ev Turik gelkî kevn e berê tiştê xwe dixistênê xiradê xwe. Dadilqandin. Ana giş bûnî çente. Belê tevnî bû ev hej Turkê tevniyê yî. Erê. We bi kar tanî yadê te jî bi kar tanî? Tu giya ser ya ciya te? Ez negihaştim ser. Li werê min bi Turkê xelkê bi dalqandî dî dîtin. Û ê ca te tune bû ma? Na wellahê cam tune cam ser xetê bû. Ne? Belê baş e. Ya dê ez ê niha pirsekê ji we bikim. Heger we a rast vegiran ez ê diyariyekê bidim we. Çê dibe? Tamam. Em ê niha pirsa xwe derxin. Pirsa me stranek e. Hûn stranek e. Dibêje Newroz hat bi gul û rîhan. A kîjan hunermendî ye? Ez ê ez ê niha bêjim ji te re. Meryem Xan, Îyaz Yûsif, Tehsîn Taha, Koma Awazên Çiya. Meryem Xan digot bê qey. Tu dibê Meryem Xan. Tu çi dibêjî yadê? Tamam Meryem Xan. Meryem Xan. Meryem Xan. Meryem Xan ya Îyaz Yûsif. Hûn li kê dinerin? Em ji xwe li dinyayê dinerin ma çi dinerin? Na wallahi ne ka ji wer got. Na wallahi. Meryem Xan û Heseniya ev a Yadê Meryem Xan hunermendek kevn e. Ema kê vê stranê gotî? Ez alîkar im ji we re ha. Îyaz Yûs Îyaz Îyaz erê wey. Ê te çima got Meryem Xan? Ê te dît te navê wan gişa got min got ev nermendê kurmancî berê ev bûn wey. Belê belê. Berê nermendê kurmancî ev bûn wey navê wan. Meryem Xan hunermendek kevn e, hevalek jin e. Erê ê kevn in wey. Tehsîn Taha jî kevn e. Koma Awazên Çiya jî ji xwe koma hevalê me ye. Ev ana navê tu dibêjî ê kevn in ê nuh vana na. Ema tu dibêjî Îyaz Yûsif. We got Îyaz Yûsif. Erê wey. Îyaz Yûsif ev strana gotî. Erê Îyaz Yûsif ev strana Ya dê dizanibi strê ji me? Na wallah ez nizanim. Hema mewalê kes ji we nizan. Xwedê la wallah. Min her du nizanim. Belê. Ya dê we got Îyaz Yûsif bersiva we rast bû. Te bigota Meryem Xan? Na min got evana navê ê kem bû. Erê erê. Evana navê ê kem geberê we rê li ber me qal dikirin distran ser kurmanca distran evana bû. Belê rast ya dê bersiva we rast e. Îyaz Yûsif ji xwe vê stranê gotiye. Îyaz Yûsif jî xelkê Zaxoyê ji Başûrê Kurdistanê. Ji xwe di sala 1961 de li Zaxoyê çêbûye û mirina wî jî di 25 salî de bû. Di sala 1946 de bû jiyana xwe ji dest da çû ser dilovaniya xwe yenî. Em gelekî spasiya we dikin. Em gelekî kêfxweş bûn sohbeta we. Xwedê bo re be hûn sax bin. Sax bi yadê. Hûn dixwazin ji me tiştek dawiyê dibêje? Na walla sax bûna we. Em jî gelekî spasiya we dikin. Ev jî diyariya me ji bo we. Pîroz be. Tu dixwazî dawiyê tiştek ji me re bêjin? Hûn nabêjin. Em gelekî spasiya we dikin. Destê we sax be. Welatiyê me. Merheba ji te. Merheba ser Te got çi niha? Na Tu nabêje. Tamam. Tu çawa yî? Sağ ol spas. Rewşa te çi ye? Walla baş sağ ol. Em dikarin te nas bikin. Ez Sîpan Silêman im ji bajarê Dirbêsiyê. Wey ser çavê me. Ji xelkê Dirbêsiyê tu Xelkê vê dera Dirbêsiyê, dibînî. Baş e. Tu li vê dera kar dikî yan tu hatiyî? Walla berê min li vir kar dikir niha min karê xwe sekinand. Te sekinand. Baş e. Quwet be ji te re. Sağ ol spas. Tu rojiyê çawa ne? Walla baş e. Rojiya we diqede? Xwedê baş e. Xweş e nexweş e? Xwedê ez fitar im ez pê dernaxim. Ne, erê ev jî ez fitar im ez pê ji xwe tu pê dernaxim a. Tamam em ê niha pirsekê ji te bikin. Kerem kê. Ez pirsa dipirsim, ez ji te rinekî bêjim forma bernamê. Êgir bersiva pirsê min rast dide ez diyariyekê didim wan. Ez ê niha pirsa xwe ji te bikim. Eger te rast vegeran ez ê diyariyekê bidim. Tamam. Çê dibe? Çê dibe. Tamam. Em ê alîkariyê bi te bikin? Bêjî bêjî bi alîkariyê mir bik. Tamam. Pirtûkek nûbuhara biçûkan. Kê nivîsandiye? Ez bêjim xeyarata. Tamam. Cegerxwîn, Melayê Cezîrî, Ehmedê Xanê, Feqê Teyra. Ehmedê Xanê. Jê bawer e? Walla ez Te te yanî tu wekî di tu kesî ji wan nas dike, tu Melayê Cezîrî nas dike, ji xwe her kes nas dike, Cegerxwîn jî, Feqê Teyran jî tê naskirin. Tu dibêje Ehmedê Xanê. Tu zane nivîskarê Ehmedê Xanê helbestek wî hebû gelekî bi nav û deng. Helbesta me Mûzîn. Ne? Tu dibêje yanî pirtûkan nûbuhara biçûkan Ehmedê Xanê nivîsandiye. Walla her bijî ji te. Bersiva te rast bû. Neqlek din jî muqabele min vir kirin ji xwe ev Ev pirs bû. Belê belê. Ji xwe pirtûkeke Kurmancî ye ji bo zaroka çêkirine. Di derdora sala 1683 de ji aliyê Ehmedê Xanê hat nivîsandin. Em gelekî spasiya te dikin. Te her hebê. Ez jî diyariya me ji bo te pîroz be. Em spasiya te dikin. Spas. Merhaba Şter. Hele sağ ol. Çawa ye? Elhamdülillah sağ ol. Em dikarin te nas bikin. Yusuf Cemil. Oy ser çava, tu ji xelkê bajar e? Ah, ji Dirbêsiyê Ji Dirbêsiyê, baş e. Em tu dervî Dirbêsiyê derneketî? Na ez derketim. Tu geriyayê ne? Baş e. Em ê niha pirsekê ji te bikin. Eger te bersiva me yê rast vegeran, ez ê diyariyekê bidim. Tamam. Çê dibe? Dibe. Tamam. Belkî te me dît me muqabele pêr dikir. Wallah li wir bû, e, tamam. Tamam. Te hinek formayê nas kir? Ino em pirsa dipirsin. Deng nehat me, ez fêr diştexilê. Em pirsa dikin. Êgî bersiva pirsê me di yanî rast vedigerîn em diyariyekê din wa. Pirsê me jî em pirsa xwe dikin û xeyarat jî pêr hene. Çar xeyarata din wa. Tamam. Em ê niha pirsa xwe ji te bêjin. Şikefta qor şikeftek heye bi navê Qoreqla ye li kîjan bajarê Kurdistanê ye? Qeris, Kirmenşah, Silêmaniyê, Efrîn. Te te bi dîtî li Efrîn heye. Şikeftek bi navê Qoreqla ye. Ê bes dîsa ji min bêje li xeyaran. Li Qeris Qeris li Bakur e. Kirmenşah li Rojhilatê aliyê Îranê ye. Silêmaniyê ji xwe her kes dizane Başûr e û Efrîn heye. Efrîn jî ji xwe li vê derê her kes nave. Ez divê belkî ê li Dubare bikim. Qeris, Kirmenşah, Silêmaniyê, Efrîn. Qeris, Kirmenşah, Silêmaniyê, Efrîn. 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 Ê Îranê navê Belkî wî te çi ye? şaş bikin ha, îşê min jê tune ye. Erê ji bo tu nevê we me şaş kiriye ya varî Na me na te ê dîne. ê li Îranê navê wî çi ye? Kirmenşah. E. Tu dibê li Kirmenşah e? E, ew xelas. Aliyê Îranê. Kê ji te re got rastî bêje? Ana ê ji min digot Efrînê. Na ne Efrînê. Baş te şaş nekirin ha. E tamam. Tamam. Wellahî te bersiva rast da. Kirmenşahê baş te nego Efrînê. Efrîn şikeftek bi navê Qoreqla te bihîstiye ma? Na. Na. Tamam. Şikeft ji bakurê rojavayê Revansa jê dibêjin Kirmenşah rojhilatê Îranê yanî ji xwe li wê derayê Şikeftekê wek av jî ji ber derbas dibe. Ew şikeft li aliyê Îranê. Her bijî ji te re. Sağ ol. Bersiva te rast bû, em gelekî Sağ ol. spasiya te dikin. Sağ ol. Ev jî diyariya me yê ji bo te. Em bi hêvî dikim dilê te bi pîroz be. Sağ ol. Saeta we xweş A be, te jî saeta we xweştir. xweş. Spas dikim. Sağ ol. Her hebî. Merheba ji we re. Baş e. Hûn çawa ne? Tu baş e? Hema tu fewrim baş e. Baş. Ka hûn hûn ji me re nastirin. Ka stranekê bi hev re ji me re bêjin. Ka werin vê dera. Wer hûn jî êdî hûn nekevin. Ez ê bêjim. De yala. Ka hûn na na bi hev re. Hûn aileyê gulê zan bistirê? Na em nizanin. Tu nizanin. Hûn nizanin. Ê ka hûn çi zan bistirê? Ê me zanin. Ê ê me zanin. Tu zanî çi bêje? He? Zan çi bêje? A gulek hewşa me. A çi? A gulek hewşa me de. He gulek di hewşa me de. Hûn zan bêjin? Ê de ka de ka hûn bêjin yala. Di hewşa me de navê telê ye. Pelê wê yê yek bi yek e wek nizih heye ye. Carna li min xerîb em çiya ye. Her yek li hal dibêje. Ka bû çi? Na na tamam tamam. Ka ev keçika xweşik çima? Merheba ji te re. Merheba. Ez selam. Tu çawa yî? Ez baş. Tu baş î? Kam dikarin te nas bikin? Navê te çi ye? Navê Mulya. Navê te çi ye? Hulya. Hulya. Navê te pir xweş e. Ka dizan nav, nav, mana navê te çi ye? Hulya. Hulya. Mana navê wê Hulya ye. Ka dizanî ji me li bistirê? Na. Tu nizanî? Em zanin. Çima? Te, tu zimanê Kurdî naxwînî? Na. Kes ji we dixwînî zimanê Kurdî? Kesek baş e baş e tamam. Ama bi çi zimanê xwe kurmancî jî bixwînin ha. Gerek hûn kurmancî jî fêr bin ne? Tamam. Tamam. Hûn stranek din nema ji me re dibêjin? Hew. Tê bêje? Ka tê çi bêje? De ka bistrî. Bêje. Hûn hûn nekevin. Tamam tamam em spasiya we dikin em gelekî spasiya we dikin. Bînerên me ji xwe di vir de jî em digihên dawiya bernama xwe. Em bi hêvî dikin ku bernama me bi dilê we be. Hetanî xelekeke din û pirsên din û bajarên din bimînin di nava xweşiyê de. De kal çepka xiniyal.